Belê guhdar û bînerên hêja careke din silav her derbarê mijara Sûrî û teqîna ku îro li Şama paytext pêk hat ku di encama wê de wezîrê berevaniyê û wezîrê karên hundir û herwiha cîgirê wan û jimareke din ji karbidestên payebilind hatin kuştin li gel çend kesên din jî ku birîndar bûn. Niha bi me re ye li stûdyoyê çalakvanê mafên mirovan birêz Luqman Ehmed ku hevkarê me Dexîlê Şemo jî li vir û bi awayekî zindî wê hevpeyvînekê pêk bîne. Luqman tu bi xêr hatî. Xêr hatî Luqman. Ser sera. Luqman berî her tiştî yek dikare bêje ev teqîna ku di navenda parastinê de parastina niştîmaniya dewletê de dibe kuştina wekî Sirwanî gotî gelek karbedestên mezin û ji wana jî zavayê Esed ku Asif Şewket yek ji kesên ku dest bi ser meselên ewlekariyê di Sûriye de hebû. Şikandina pişta rejîmê ye yan şerekî wekî adetî ye? Tiştek rastî tiştekî gavek nuh e, gavek tektîkî nuh e li di nav nav şoreşa Sûrî de. Ji ber derbasî nava paytexta Sûriye bûn û li cîkî gelekî mezin de ev kesanê hatin kuştin rastî giranî gelek mezin û ewana jî berpirsyarê wek komîtakê çêkiribûn ji bo çawa karibin ev derbarî ev nû ev ev bûyerê li Sûrî çêdibin. Ev kesana destê wan ji demek dûr û dirêj di di tiştê li Sûrî çêbûye heya roja îro. Ew rastî gavek gelek gelek mezin bû. Yanî li Sûriye nema em bêjinê serhildana cemawerî dikarin bêjinê şerek mezin di nêvbera rejîmê û rikaberiyê de. Rastî giya vê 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 astê nema em karin veger tê nema. Ew bû kuştin, bû şer di nava rejîmê de, di nava gelê Sûrî de. Û ji niha û paş de yek dikare bêje ku êdî Sûriya yan rikaberiya Sûrî ku gelek kaşwana dixwest hêzên biyanî yan karek derve bê kirin di nav Sûriya de ji bo hilanîna rejîma Esed. Niha rikaberî pêtî vî bûyene nema ew dikare bi xwe bike çunku bi taybet jî li gora hinek raportan leşkerê azadî Sûrî niha destê wê digiha çekan. û şerên mezin û pêşketî dikin. Belê ew ez bawer dikim yanî negiyayê vê astê ji ber yanî cêşa Sûrî leşkeriya Sûrî ne leşkerî ku hesanê ji hevdû ketiyê na ew hevdû girtiyê û di bin destê kontrola mala Esed de ye. Evan kesanê çûn kesnî gelek mezin bûn lê hîn jî çekê ev leşkeriya hanê heye hîn jî wê ber xwe dibidin û ez bawer nakim ku zû zû xwe xwe ji hevdû bixîne. Îhtîmalek mezin gelekî heger neyê ketin wê wê ji ber dewletên dinê jî li piştgiriya wê hene wek Rûsya wek Îranê baş e qebûl nakin bikeve. Baş e Luqman eger hat û binemala Esed piştrast be ku wê cihekî bi selamet ji wan re hebe li cihekî li welatekî bi baweriya te ew ê derkevin ji Sûriyê li wir bi xwe li wan bigirin yan jî wê şerê xwe berdewam bikin? Ê wela hetanî ana xanê dike ew dev jê bernadin. Yanî gelek gelek kesê di nav wek opozisyona di nava Sûrî gelek ji wan re gotin ku em dixwazin bi silametî derkeve wek nimûna li Yemenê çêbû. Lê xanê Beşar el Esed mirovekî ne ne durist e. Yanî tiştek di serî wî de heye em nizanin planek gelek xerîb dixwaze Sûrî bi alî cehnemê de bikişîne û wisa çê dibe rastî hîn negiyayî em bawer nakin ez dibêm qey kuştina xwe danî ber çavê xwe zû zû dernakeve. Sîrwan. Spas Dexîl. Baş e Luqman em baş em behsa sînaryoya piştî vê qonaxê bikin niha di nerîna te de opozisyona Sûrî yan rikbiriya Sûrî amade ye ku welat ji vê qonaxê re ji welatê ku bi bi hezaran kuştin lê pêk hatine welatê ku ta hatî talankirin avahî û û ew bingeha welat ew jêrxana welat têk çûye Wê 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 opozisyon çawa karibe xwe bi ser hev bîne û vî karî berdewam bike? Ew pirsek gelek mezin rastî. Opozisyona Sûrî ne hevdû girtî. Yanî harmoniya wilo di navê de ew girêdana gelekî wilo me li welatê dinê dîtin wek Lîbya wek welatnî din ew li nav Sûrî rastî tune yî. Evan kesanê ê ê gelek ji nûv de ji ji rejîmê veqetiyan wek ê ber ê ê yê dawîn Munaf Tlas Kurê Mistefa Atlas. Ew kesana destê wana weke Ebdulhelîm Xeddam wek gelek mirov rastî me re heyanî gelek ji kesê ana di wek dibêje serekin di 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 leşkerên azad de ewana berî demekê di nava rejîmê de bûn. Ji ber vê hawî gelek ew girêdan çênabe ji wê ji wê kaniya gemarî vexwarine rastî. Ev ji bo pêşeroja Sûriye dibê mirovnî gelek têgihiştî bin, gelek welatparêz bin, gelek lê ev dema ev qonaxek Wek mê bêjin demeke wê derbas bibe. Lê dema pê tê ez bawer nakim van kesana karibin Sûriye bigihînin asteke durist û wek dibêje hevdûgirtî, gelekî pak. Lê wext cêr divê. Baş e, baş e, em carek din werin ser helwesta navneteweyî nuha li ber civaka ewlekariya Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê kom bibe ji bo giftugo mijara Sûriyê giftugo bike. Nuha wê wê helwest çawa be bi taybet helwesta Rûsya û Çînê wê çawa be bi taybet piştî ev bûyerên ku îro li Şamê bûn? Ê xwanê dike Rûsya gelek girêdana xwe wilo tê xwanê kirin ji min re. Ew gelek girêdana xwe bi nava hindir de yanî ew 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 dest piştgiriya xwe nake gelekî li ser tiştê bûyerê li nava Sûrî çêdibe. Ew tiştê xwe ji biryarê xwe ji derve distîne. Çi welatê ji derve dike wek em ê bêjin Amerîka ev kesê di Ewropayê de ew jî li gor wana li xwe diner wek welatekî giştî û wek hêzekê Xwe zû zû danaxîn. Lê tiştek nabe yanî gelek tişt çêbûn. Ew komkujiya gel Humsê çêbû, niza li li derdora Idlibê çêbû, li Helebê çêbû. Wana lazim Rûsya wê demê biryarek bidaye ji a xwe vegire. Lê bawer venegeriya. Ew demekî xwanê dike gelek girêdana wê. Ew ew bandora tiştê di nava Sûrî çêdibe di hundir de gelek li ser Sûriye tune ye. Li ser Rûsya tune ye. Belê Luqman babetek dî giring berî demekî berî belkî du saeta yan saet û nîva di preskonferansekî de wezîrê berevaniya Brîtanya li gel wezîrê berevaniya Amerîka behsê mesela Sûriya dikin wan wezîrê dereveyê wezîrê berevaniya Brîtanî pirsek giring anî holê ew jî mesela kîmyayî di Sûriya de yan navendên kîmyayî di Sûriyê de. Yanî ew dibêjin ku Sûriya kîmyayî heye lê Çekê kîmyayî heye yan na û eger hebe çekê kîmyayî wê bikar bîne eger geha qonaxekê ku dimahiya wî ye tir çi disa de nema? Ê ew çekê kîmyawî rastî tiştekî wilo berçav tune ye lê em pê zanin Ebdulhelîm Xeddam berê ew berpirsyarê vê meselê bû û ew li Sûrî wê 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 bêguman ji ber rejîmek wek Sûriyê li cem wê nahebe. Lê heya kîjan astê karibe ev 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 çekana bikar bîne Lê ez dikarim dîsanê tiştekî din ê bêjim, ev rejîm kar her tiştî bike. Ji bo parastina xwe, ji bo bigê xwe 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 rizgar bike, kar her tiştî bike wek tiştê li Iraqê jî çêbû, wek Saddam Husên yani tiştê kir gelek nêzîkî hevdû ew sînaryo gelek nêzîkî hevdû. Yani ji destê wan her tiştî tê. Însanê heqwase komkujî di heqê di heqê welatiyê xwe dikir. Bi hesanî kar kîmyawî jî li cemî nehebe. Çi li cemî hebe kar bike. Ew dixwaze Sûriye Ji hev dû bixîne bi carekê re yanî hemû tiştî xera bike û heger derket wê derkeve. Baş e sînaryoyek din heye dibêjin ku eger hat û dîsan şiyana hindê hebe Esed û binemala xwe digel Elewiyan li herêma Sahil herêmek silamet ji wan re peyda bû zemana hindê bikin digel Amerîka digel Rojava digel Rûsya tiştekî wesa bê kirin. Ku herêmek nîv otonomî yan otonomî yan bi çi şiklê hebitin ji Elewiyan re li sahil bê danîn, reng e rewşa Sûrî bê çareserkirin. Tu heta çendî vêna bawer dikî ev sînaryo wê serketî be? Ana di vê demê de rastî ne serkeftî ji ber mala Esed bi xwe yanî di Sûrî de nema tê qebûlkirin. Di nav Elewiya di nav hemû kesî de. Mala Esed bi xwe dibê yanî ya derkevin ya ji vê ji vî welatî derkevin yanî çare ji wan re tune ye. Ji bo mesela Elewiya ji ber gelek wekî din ê Sûriye de gelek pirsgirêkê mezin hene. Mesela Kurda heye, mesela Elewiya heye, mesela Durziya heye, mesela Xiristiyana heye, Fila heye. Vana wê gelek problema çêbin. Ew bi xwe ana tê tê geftegokirin. Lê heyanî Sûriye ana ji vê rejîmê xilas bibe. Heyanî Sûriye piçekî ser ji ber aliyê ekonomî gelek hatî xwar, ji aliyê çekdariyê de. Bijî ew sînaryo jî ser nagire. Ana di vê demê de rastî nikare xwe ser bigirin bi carekê. Luqman Ehmed hunermend û bizavkar û nivîskar. Em gelek spasê te dikin ji bo hatina te ji bo Sûdê Dengê Amerîka. Dest xweş. Ser çavan gelek spas bo we.